Rewend hate rizgarkirin lê hê jî 2500 Êzidiyên revandî di destê DAIŞ'ê de mayne. Erê baş e DAIŞ hîç navçeyek di destî de nemaye wekî cografya, ne li Iraq ne jî li Sûriyeyê. Evên revandî li kî ve têne dîtin? Aya çarenivîseyên mayî çi ye? Hîç hîviyek heye ew jî bi saxî bihêne vegerandin bo nav kes û karên wan? Mînak ez bêjim ji xêzana Rewend Rewend û digel heft kesê dî sala 2004 dan DAIŞ'ê ew revandin. Ji wan kesan hemiya ji xêzana wî ku heşt kes bûn, Rewend hate rizgarkirin. Gava Rewend revandî emrê wî heft sal bûn, paşî 11 sala vegeriya ve nav kes û karên xwe evêt mayî helbet. Bi giştî li ser evên mayî û evên hatine rizgarkirin bi taybetî salek derbas dibîtin li ser biryara cenabê Serokwezîran Mesrûr Barzanî ku munheya harîkariyê ya Serokwezîran bû zêdetirî 3000 rizgarbûyên destê DAIŞ dûyî heyva heft dibîte salek ku pê tête dan. Ev proje di berfirehbûn û mezinbûnê de ye. Evî projeyî çend harîkariya wan kiriye bi taybetî ji rûyê derûnî ve heta ku bişên dîsa xwe li ser pêt xwe bigirin. Van pirsa û dê zêdetir ji hêjayê Husên Qaîdî, Rêveberê Nivîsîngeha Rizgarkirina Girtiyên Êzidiyan ji Dihokê dipirsim. Hêjayê Husên tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Destê we xweş bin, hewa rewend jî azad kir, rizgar kir. Lê ez meraq dikim bizanim rewend li kî ve hate rizgarkirin? Tiştek nemaye, cihek nemaye di destê DAIŞ'ê de, hewa ji kî re îna rewend? Belê Îman Xan hêvara te û hemû temaşevanên hêja bi xêr û xweşî bit. Min diviya li destpêkê ez tiştekî rast vekem eva ku cenabê te amaje pê da ku 3508 kes wê hatine rizgarkirin. Ez tenê min diviya ez rast bikem eva 3589 kes wê hatine rizgarkirin. Belê bêguman tîroristê tîroristê DAIŞ wekû çekdar çi li Iraqê û Sûriya belku aşkera li nav bajêra da nemayna, belê ew fikra tîroristê DAIŞ, ew paşmayikê tîroristê DAIŞ heta niho şik wan devera wê dimayîn, ew xêzanê ser bi tîroristê DAIŞ ve ew heta niho dimayîn, bi taybetî şik li welatê Sûriya û belkî li hindek cihê dî şik. Piştî ku pêzanîn hatîn me li gel wan kesa ev ê harîme dikin bo çi wekû lêgeriyan çi wekû rizgarkirin ku pêzanîn hatin ku kesek gencekî Êzidî bi navê Rand li welatê Sûriya taybetî şekil Rîfê ê Reqa bêjnê ew dewrûberê Reqa gundê dewrûberê Reqa bi navê wî yê Seyanî şik hebû navê xwe yê Seyanî jî zanî piştî me tekîd kirî li ofîsa xwe ku ev nava gencekî Êzidî ya nik me heye malbata wî bi temametî hemû yê hatîne girtin ew ya pêtivî bit hemû şik ji layê nivîsîngeha rizgarkirina revandiya hata dabînkirin bo re ku ew genca hate rizgarkirin îro roj eva bo mawê heyveke kar li ser keysa rewendî tête kirin heta ku spas bo Xwedê ku îro me qerî rewendî ji destê tîrosa xilas kirin. Xizana rewendî şeş kesa pêk hatibû bi temametî hemû hatibûne girtin. Eva kesê êkê ya ku hatiye rizgarkirin. Malbata wan 77 kes hatibûne girtin. 38 kes heta niha jê hatine rizgarkirin. Em wekû nivîsîngeha rizgarkirina revandiya bi tewcîhatê di berêz cenabê Serokê Herêma Kurdistanê Kak Nêçîrvan Barzanî karê nivîsîngehê her ewe lêgeriyana û rizgarkirina em ê di berdewamên û em her dê di berdewam ji bîn heta êk kes mabit. Em xelkê xwe yê êzdî dilniya dikin bila baş bizanin ew neyb tenê na belkû xudanê di wan wê tên bi hindê lê bigerên û rizgar jî bikin. Baş e hêjaya Hisên Qaîdî. Meselen hîn dibêjin nêzîkî 2500 êzidiyêt mayî revandîne. Aya şik û gumana hewe heye ew li kî ve bin? Meselen hindek çavkanî dibêjin mumkîn e li kempa Hol bin ya ya li Rojavayê Kurdistanê hindekê dî behsê hindek cihê dî dikin. Aya bi rastî jî hewe şik û guman hene ev êzidiyên henê sax bin, li kî ve ne, hîn çawa dîvdaçûna keysêt wa dikin? Li sala 2017 wextê tîroristê dewleta İslamî evê dibêjinê DAIŞ ku li Iraqê Sûriya wekû çekdar nemayîn çendîn doseyek hatine vekirin bo vê babetê. Êk ji wan dosyet here giring dosa Sûriya û bi taybetî ji Rojavayê Kurdistanê û bi taybetîtir Kempa Holê. Bo me diyar bû ku piştî tehqîqet vî babetî de hatiye kirin û ev dosya hatiye vekirin, bo me diyar bû jimareke here zor. li welatê Sûriye dimînin û jimarek ji wan jî jimareke gelek ji wan jî dikan nav kampa Holê de dimînin. Belku li hindek welatê dî jî hebin û li hindek ciyê dî jî hebin me pê zanînê teyn li ser gelek ciya. Taybetî şik ew ciyet ku berî niho bin kontrola teroristê DAIŞ da bûn niho belkî wekû çekdar bin kontrolan da nemayne belê hebûna gencekî wekû rewendî yan gelek seda gencêt wekî rewendî nav xêzana da bin menayê ew e ku ew xêzana şik her DAIŞ a. Çengo ew revandina gencekî êzidî di nav xêzanekê da bit Silta ki li wê der hebit, ew silta mihasiba wî kesî neket ka were ev kurek kî ye û ji kê der e û çawa te înaye, eva xwe bi xweşik her hîç ferqek di nav beyna wî û çekdarekî DAIŞ de nîne. Lewma şik heta niho belkî bi seda ew xêzana hebin, bi seda zarokên me di nav destê wan de hebin. Bi her hal em wekû nivîsîngeh karê me dê lêgeriyan bit, karê me dê rizgarkirin bit, her ciyekî hebin. Çî li Iraqê bin, çî li Sûriya bin yan her dewleteke dî bin spas bo Xwedê ku wekû her dezgehêt mîdyayî diya diyar bûy berî du roja keçeke dî şik ya Êzidî xelka gundê Koço bi temenê 23 salî ew jî ji welatê ji welatekî dî hate rizgarkirin berî du roja. Wekû min amaje pê dayî jimara wan kesa ku heta niho bûne 3589 kes. Baş e. Hêja Husên Qaydî ez naxwazim bikevime nava hûrguliyên çawaniya rizgarkirina Êzidiyan ji destê DAIŞ'ê, bermayê DAIŞ'ê, dest û darên DAIŞ'ê. Lê bi rastî jî meraq dikim bizanim hewe hîç zanyarî hene li ser evan 2500 kesên diyên mayî ku zorbeya wan keç in, jin in. Îro ew kongrê rojnamevanî de ev yê ku hatiye sazdan hilkefta rizgarkirina rewendî min amaje bi hindê da ku jimareke zor hatan hoş gorê kom nehatîne vekirina bi taybetî jî li başûrê Şingalê wan ciyê dî nêzîkî belku 38 gor hatan ho nehatibine vekirin. Tu wan gora da hêvî dikim ji Xwedê mezin ku hîç kesekî me tê da nebit. Belê heta ew gorine nêne vekirin em temametî nizanîn ka jimara wan çend saxme. Belê me wekû nivîsîngeh me jimarekek, reqemeke muheddet û hey ku teqrîbî yên ku em zanîn heta niho çend kes heta niho di jiyan da mayne. Bi her hal dem li pêşiya me heye her wextekî ku ew gorina bêne vekirin û ew kesa bêne nasîn ka kî ne tê de hingî em dê bizabit zanîn çend kes wê dimayîn. Her hal jimarek wa li ber destê me hey ku ka ew çend kes in belê bi li hêre nevêt amajê pê wê jimarê bidem. Baş e. Hêjayê Qayîdî duyê heyva heft Temam. Duyê heyva heft temam salek li ser wê demê derbas dibîtin ku Serokwezîran Mesrûr Barzanî minheyeke taybet bi rizgarbûyên destê DAIŞ'ê yên Êzidî da ku jimara wan zêdetir e li 3000 kesan. Hîn vê proseyê çawa dibînin ku nûke di berfirehbûnê de ye û heta çendê harîkariya rizgarbûyên destê DAIŞ'ê kiriye? Takelayen ê xwe li girtiya kiriye xudan her ji destpêka sala 2014 û heta nokeşek nivîsîngeha taybet ya Berêz Kak Nêçirvan Barzanî bû saziyet Hikûmeta Herêma Kurdistanê û li vê dawiyê jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi supasî ve ku harîkariyeke darayî bo rizgarbûyê destê DAIŞ'ê da terxan kiriye ev e teqrîben mehek me ya teqrîben dê bite salek ku ew hemû Heyvana wê harîkarî vedikin. Rastî ku piştî ev harîkarî hatiye dabeşkirin ser wan rizgar bûye destê DAIŞ harîkariyeke geleke baş e. Ew harîkariya heyvane bû re tête mezaxtin. Sererayê hindê ku ev ezma malî li Herêma Kurdistanê heyî, ev nevirêkirina meaşa li layê hikûmeta Iraqê ve, ev minhe hewaş roja destpêkê li duyî meha heft û heta îro ye berdewam e. Bi rastî jî ev harîkariyeke geleke baş e û xitweke here baş e bo hindê ku xelkê me, girtiyê me, rizgarbûyê me bizanin ku take layen ê ku giringiyê pê didet her Herêma Kurdistanê ye û Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye û Serok Herêma Kurdistanê ye. Em wan em çû mineta şikil rizgarbûyê xwe nakin yan girtiyê xwe nakin bê rizgar kin belku ew xelkê me ye, wacibê me ye her tiştekî ku em bi wan bikin ew tişta em wacib bi ser xwe zanîn û em kêm zanîn lazim e em hêj bitir bo re bikin û înşaellah li fetra bêt ke her çi pêtivî bit şiyanê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de bo rizgarbûwan dête kirin. Baş e. Hêja Husên, mesela ev rizgarbûyên henê di rewşeke derûniya xirab de dijîn. Mesela çi harîkariyên navdewletî li ser astê Iraqê hene ji bo ku ev kesên hene asayî vegerina ve nava jiyanê yan jî bişên karekî bibînin peyda ken normal bijîn. Aya li ser astê navdewletî heta em bêjîn Iraqê hîç harîkarî piştgîriyek bi wan rûyê menewî madî heye? Ez dê ji layenê Iraqê dest pê kim. Cihê daxê ye ku heta nokeşî hikûmeta Iraqa Federal bo babetê rizgarkirinê, bo babetê îade tehîlkirinê û her babetekî dî hîç pêngavek nehavêtiye. Ta ke pêngav ya hikûmeta Iraqa havêtî yasaya rizgarbûyê destê DAIŞ hate pesendkirin li meha şeş sala 2021 ê, belê eve teqrîben bi tirş çar sala ser re derbas bû heta noke ew yasaya cêbecê nebûa. Ew yasaya ew piştî fişareke nêvdewletî û navxweyî li ser hikûmeta Iraqê hatiye kirin ku ev yasaya hate pesendkirin. Belê heta noke jî ew birgê di wê yasê de nehatîne cêbecêkirina. Êk ji wan birgaya ê ku di yasaya rizgarbûyê destê DAIŞ de heye ku babetê îadet tehîlkirina wan e, babetê çareserkirina wan e. Belê heta niho şik gelek pêngafê di me yên ku di wê yasayê de heta niho nehatîne havêtin. Ev li ser astê Iraqê. Li ser astê hikûmeta Herêma Kurdistanê Her li sala 2000 û ez heker reqema dirust bin 2015 senterek hate vekirin ser serokatiya saxlemiya parêzgeha Dihokê ve bo îadet tehîlkirina rizgarbûyê destê DAIŞ bi taybetî şiş layenê derûnî ve. Ew pêzanînên nikmehîn heta îro roj bi tirş hezar kesa seredana wî senterî kiriye û ew ya pêtivî jî bi re hatiye kirina. Her çenda heker ew sentera wekû ew jimara zor ya rizgarbûa Senter wî hecmî nebit ku harîke belê ew şiyanê wî senterî de ew ya şiyan de heye wa bi wan kirî. Dîsan li sala 2015 Hikûmeta Herêma Kurdistanê tensîq li gel muqataa Baden-Württemberga Almanî projek hate pesendkirin navbera wan de bo hindê ku di sala 2015 de hezar kes biçine welatê Elmanya bo çareserkirinê ji rizgar bûye destê DAIŞ. Li encamê wî projeyî an ew rêkeftina di navbera Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Muqataa Baden-Württemberga Almanî de bi tirş hezar kesa ez bawer dikim nêzîkî 1088 kesa çûne welatê Elmanya bo çareserkirinê. Çendîn cara me seredana welatê Elmanya kir û me seredara wan kesêt ku çûyne wê der bo çareserkirinê kin. Heta hedekî baş îstîfade waş çareserkirina derûnî kirî. Çunke sîstemê tenduristî li welatên Ewropî bi taybetî jî li Almanya sîstemekî gelekî pêşkeftî û rêkûpêk e. Bername bo ratê te danan çeng û çareserkirina layenê saykolojî dûm û dirêjî bo ratê. Lewma jî heta niho jî zorbey here zora wan rizgar bûwa li wê derê mayîn bo çareserkirinê her goreyî wê îtîfaqê ku ew rizgar bûye destê DAIŞ îd azad in li wê der bibînin yan bi zivir neva. Dîsan gelek cara jî ser astê nêvdewletî, ser astê navxweyî me daxwaz kiriya ku senterekî mezin bête çêkirin bo çareserkirina derûnî bo rizgarbûyê destê DAIŞ, belê heta niho ji wekû pêdivî layanê dewlî jî nehatiye ser xetê ya. Hêvî dikin her çenda heger dereng bişik, belê niho jî senterek bête vekirin baştir e ji ku her nehête vekirin. Baş e gelek spasîya te dikim Hêja Hisên Qaydî, Rêveberê Nivîsîngeha Rizgarbûyên Revandiyên Êzidî ji Dihokê.